Bo îro vê mijara îro gelek miriv kêf û şahî kirin bi sala neh. Û tê bîra min ez hazir dikim istihdar dikim gotina Ebû Bekir ibn Eyyaş. Dibêjî Ebû Bekir ibn Eyyaş beriya 800 salî vî gotinê dibêjî. Dibêjî eger însanek lew en ehedehum da'a minhu dirhem lezelle el-yewme kulle yuhaddithu anhu. Bêjî dirhemekî yekî winda bê sibê heta êvarî bê dirhemê winda bû. Bêjî wetadi'u saat we saat we saat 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 ji wî û xeyrî û min û te saetê me derbas dibin em hesabê wa saeta nakin. Eva ne tiştekî ecêb e? Malekî mirov çê mirov heta şevê jî ev mal çawa çû? Lê saetê min derin, rojê min derin û mihê min derin ez xwe nehsihim. Eva ne ecêb e? Balat Xwedê Teala Azze we Cel dema di Qur'ana Kerîm de ferman dike dibêje Ve enfiqû min tayyibati ma rezaqnakum. Bêşiyar bin ew tiştê ku min dayî we bidin. Min qeblî en ye'tiye ehedekumul mewt berî ku mirin ser we de bê feyekûlu Rabbî lewla axxertenî îla ecelin qerîb. Rabbê min Xwedayê min xwezî te ev mirine hinekî pêş dixistibana heya zemanekî dî leellî eseddeqa we ekun mine's-salihîn. Bêjî belkî ez sedeqa bidim, sedeqa. Ez xwe baş bikim. Ya mêr û ya camêr. Îro xwe baş bike, îro xwe rast bike. Bigirî ser saetê çûyî, emrê derbas bû. Her saetek derê tu nêzîkî mirinê dibî. Tu çawa kêf û şahiyê dikê di vê sala ha de? Kêf û şahiyê dikê di vê sala ha de û heta berê sibehê taq û raq û raq. Ne heya wî ji ne Xwedê heya, ne li mêjî heya. Yanî wellahî heyateke heyata windabûnê ye. Muhammed el-Ghazali bêjê bi's en tehya ve yemûte îslamu fîk. Bêjê qeda Xwedê bi wê dinyayê bikevê, tu ser wê dinyayê bijî, îslam te de bi ro bi ro bimirê. Ew çi heyat e, ew çi rewş e, ew çi jiyan e, însan sax bî îslam pê re mirî bî roj bi roj.